Merwan û Hesen pismamên hev in li 31ê meha derbas bûyî di navbera komelgeha Dûgirê û Sinûnê de li demê karê xwe yê şivaniya pazî de mîneka paşmawên DAIŞ pê da teqî, yek ji wan pêyê xwe ji dest da û yê din jî bi sextî birîndar bû. Nêzî 20 rojane jî li nexweşxaneya Tengaviya Duhokê têne çareserkirin. Bo her pêşmergekî, her kesekî, her miletekî vegeriya warê xwe wek milê neyê. Vê cem hîvî heye ji hikûmetê û hemî hendese bên warê me paqij bikin ji elga me û ewba wan de wekî mil kesekî neyê û lingê xwe ji dest nede. Herçende hêzên pêşmergeyî jimareka zora mîn û teqemeniya li navçeyê wan rakirine, rêxiraweka taybet jî berdewam nîşaneya bo xelkî dibêje, lê dîsa qurbanî herş mîn û teqemenî û paşmayên DAIŞ dikevin. Nawala pazî me li wê alî bû hêdî hêdî em ji xwe re dimeşiyan çûn û hatin. Me dît û nediya me ve teqiya. Wala em divê wan minteqa paqij bikin çimkî wek em vegeriyan jî em neşên li derekî ji mal derkevin. Me divê wan minteqa paqij bikin da hêdî hêdî em vegerîn. Rayedarên navçeya Sinûnê xwe ya dikin. Pişkinînên piştrastker bo navçeya wan nehatine kirin. Lewra li benda endaziyariya mîn û teqemeniyan e da ku kar li navçeyê wana de bikin. Me bi nivîsan me dan Perlemanê Kurdistan wextê ziyara menteqê kirîn hatîn vê derê. Her li vê qaê de bi nivîsan me dayê me daxwazî kir tîmê êd hendesî pêk bên û bên mesheka kamil li menteqa me bikin. Ew munezemik hebû munezema mark hat menteqa me ew jî wan meshik çêkir û cih destnîşan kirin bes bedaxewa heta evrom çaverêne nehatine vê derê û gelek li menteqê ez bêjim heta vê gavê mane jî. Aqarê navçeyên Rebîe û Zimar û Sinûnê yê berfireh e. Xelkê wan dibêje, ew piştbestinê li ser xudankirina ajelî û cûtiyariyê dikin. Lewra bi pêdivî dibînin bi timamî pişkinîna aqarê wan jî bihête kirin. Çekdarên DAIŞ ev devere mîn rêj kiribûn. Piştî ku pêşmergeyê kontrol kirî jî lê hêjta wek pêwîst nehatiye pişkinîn ji bo helgirtina mîn û teqemeniya. Lewra hin cara hawnîştîmanî jî dikevine derdê peqîna wan bombeya. Karwan Elî Rûdaw, Deşta Sinûnê.